Li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê grûpa Çelengên Rojava an ku Cemîlat Rojava bi hilmeteke alîkariya jinan li Rojavayê Kurdistanê encam da. Îro heştê Adarê û hevdemê Roja Cîhanî ya Jinê li Hotêla Capitol ya li Hewlêrê grûpa Çelengên Rojava an ku Cemîlat Rojava şaxê Hewlêrê hilmeteke alîkariya jinan li Rojavayê Kurdistanê encam da tê de bi sedan kiras û xiftanên Kurdî kom kirin û biryar e îro ji bo jinên Rojavayê Kurdistanê werin şiyandin. Destpêka wêna ez pîroz dikim ji jinê dinyayê heme û bi taybetî jina Kurd yanî jina me Kurd a ku gelek kar kirine û gelek jî qehr xwarî û ca şehîda ez pîroz dikim jê re û Îro jî karê me wek ku tu zanî yanî îro me cilê kurdî me hemi dane hev ez spasiya xelkê ku xelkê me yê Hewlêrê dikim jinê me yê Hewlêrê ku hemi ev heftîkî cil û cilê Newrozê hemi dane hev û ji me re şandine û ez dixwazim jî spasiya Jinê Fillehê Eynkawa bikim rastî ew gelek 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 alîkariyê kirin bes bihîstin ino em ê bişînin ji Qamişlo re. Rastî ev karê ku îro me kiriye em dixwazin ino bigihê keçkê me jinê me ê Qamişlo ê Serêkaniyê ê Hesekê ê ku nikarin ana di vî di vî warî di wek dibê giran in perçe giran in dirûtin giran in û Newroz hatiye em dixwazin Newrozkî bi kêfxweşî bi derbas bi. Ser keçikê me yî Sûrî û ê vê de rastî ê Rojava, jinê me yî Rojava. Wek gol vê de jî em ê kêfxweş bin li Hewlêrê. Em dixwazin hevalê me, qîzê me, mirovê me heme kêfxweş bin li Qamişlo, li Serêkaniyê, li Hesîça. Cilê Kurdî ji bo keçik û jinê Rojava me civandin ji bo em rêkin di cejna Newrozê de keçê me li wê derê jî ew jî wek me cilê Kurdî li ber bikin û Îhtîfalê bi roja Newrozê bikin û ez spasiya mamoste Mîdya dikim û her keçek li vê derê me re amade jî û bi vî karî rabû û her kesekî ku alîkarî pêşkeş kir ji bo me. Îro roja cejna jinê yî li hemû cîhanê. Ez pîroz dikim hemû jina. Em jî wek grûpek li Hewlêrê ne. Ji bo xelkê me yê Rojava bi îtîbar pêş Newroz e û weda gelkî ne musaid e ji bo cilê kurdî. Me hinek cil û berkê kurdî me piçek musaede kirin ji heval mevala û dosta. Em dixwazin pêşkêşî wa bikin. Tiştê êno meselen ji me hat yanî tiştekî arîkarî bû. Me dixwest em kêfa we bênin me ji wa re anî. Ez dixwazim ino spasiya çi jinê ku li vê derê arîkarî kiriye û dixwest ino arîkariyê bike û bi destê wê nehat. Me dixwest em musaedekê bikin bi navê Cemîlat Rojava ji ber îro Kurdê me yê Rojava jiyanekî hindekî zehmet derbas dikin. Em dixwazin arîkariyekî bi re bikin ji lê Kurdî roja xwe ya Newrozê bi keyf piçkî bi xweşî piçkî dilê we xweş bikin. Destxweşî gelekî mezin bo van Pîrek û keçikê ku hatine hez kin ku alîkarîkê baş bişînin wekî remzî bijî bişînin bo jinê di Rojava bo Newrozê.